Endama Komîteya Hevserokatiyê ya PYD'ê Foze Yusuf destnîşan kir ku eger HTŞ'ê bi vê rengî dewam bike wê bibe dubereya rejîma Basê û wiha bilêv kir, Dosya herî girîng a li pêşiya me vegera şêniyên Efrîn Girê Spî û Serê Kaniyê ye, jiyana wan a bi rengekî bi ewle ku li cî û warê xwe vegerin. Derbarê pêvajoya niha ku Sûriyê tê re derbas dibe, piştî hatina Heyet Tehrîr Şam ser desthilatê, endama Komîteya Hevserokatiyê ya PYD'ê Foza Yûsif ji Ajansa ANF'ê re axivî. Foza Yûsif anî ziman ku eger pêvajoya ji aliyê Rêber Apo ve hatiye destpêkirin veguhere çareseriyê, bihaneyên ku Tirkiye heta niha dide pêş wê ji holê rabin. Foza diyar kir ku Heyet Tehrîr Şam niha di bin zexteke giran a hêzên navneteweyî de ye, bi taybet jî îşaret bi pratîka neyînî ya li hemberî Elewiyan kir û got, Kiryarên heta niha yên HTŞ'ê û hikûmeta ku ava kiriye demokratîk nînin. Yanî niha HTŞ bêguman di bin zextekî mezin de ye di aliyê hêzên navnetewî de. Dîsa gelek kiryarên yê neyînî derketin li hemberî pêkhateya ya Elewî. Yani mirov karibe ji heta niha hem di aliyê destûra ku çêkir hem hikûmeta ku ava kir ne xweda nêzîkatiyekî demokratîk e. Ji bo wê jî em veya dibêjin yani bi vî rengî eger berdewam bike wê bibe dûbarebûyîna Partiya Be'sê û tu guhertinek cuda nîne. Foza Yûsif destnîşan kir ku dosyaya herî girîng a li pêşiya wan vegera şêneyên Efrîn, Girê Spî û Serêkaniyê, jiyana wan a bi rengekî ewle li cih û warê xwe ye. Em yek ji dosyayê yê ku girîng yê ku em me xistî rojeva xwe de pêwîst e gelê me yê Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî hem bi garantiyê vegerin hem jî pêwîst e li wê derê jî li bajarê xwe jî pêwîst e ewlekariya wan bê parastin. Û ev ya jî bi hêzekî xwecihî gerekî hêza wê derê gerekî ya asayîşê bi. Yanî ji ber ku xeterî hene bi rastî bi rewşa ya beravê jî girêdayî. Niha yek xebatê me sereke ew ku em hem rêxistinkirî hem bi garantî gelê xwe vegerînin. Her wiha Foza Yûsif ragihand ku komkujiyên li hemberî Elewiyan bandoreke gelekî nebaş li temamiya Sûriyeyê kir ji ber ku ji hemû derdorên din re bû peyameke. Qirkirina Elewiya mirov karibe ji gelekî bandorekî neyînî kir li ser tevayî Sûrî. Ji ber ev qirkirin ne ji bo tenê gelê Elewî esas ji bo tevayî pêkhateyê din ê wekî peyamekê bû. Lewma jî me li hemberî vêya helwesta xwe pir zelal da diyarkirin ku em li dijî vê vêya ne. Foza Yûsif bi bîr xist ku dewleta Tirk ji sala 2011 û vir ve sedema tevahiya nearamiyê ye, piştgiriyê dide hemû hêzên dijberî Şoreşa Rojava û got. Yani niha ji destpêka 2011 heta niha her tim dewleta Tirk bû wekî çavkaniya bêistiqrariyê, bû çavkaniya hêzên tundrew. Her wiha destek da hemî van hêzên ku li dijbera Şoreşa Rojava û heman demê de Bakur Rojhilatê Sûrî. Lewma em dibînin ku eger pirsgirêka Kurd li Bakur bi awayekî demokratîk bê çareserkirin, ev teqez wê li ser têkiliyê Tirkî û Kurdê Rojava jî wê bandor bike. Her wiha polîtîkaya Tirkiyê.